Ev hinek ez dizanim hinek zehmet e tevlihev e ama li vir peyvên girîng ku ku hûn gerek bizanin ev e. Ferritin, ferritin û transferrin. Dema ku Hesen di şanê de ye bi ferritin girêdayî ferritin e. Di xwînê de girêdayî transferrin. Ji ber vê eger em transferên pîvan bikin, em dê transferên ji me re dibêje çiqas hesin di xwînê de heye û ferrîtîn ji me re dibêje çiqas hesin di şanê de heye. Piranî hesin di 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 kezab de heye, di kezab de ye. Yanî kezab embar e. Û di kezab de ev jî girêdayê ferrîtîn e. Ferritin. Tamam. Û yanî kezab me got kezab dema ku laşe laş hesin dixwaze kezab hesin dide. Dema ku nexwaze hesin digire. Kezab dema ku tijiye dema ku tijiye dema ku gelek hesin heye Epsîdîn derdixe. Epsîdîn derdixe. Epsîdîn proteîn e, protekî, proteînekî de ne. Û epsîdîn ferroportîn yanî derî digire. Derî digire, hesin nayê. Hesin yanî kîşandina hesin disekine. Dema ku kezab val yanî kêm kêm hesin tê de heye epsîdîn dernaxe û ferroportîn vedibe û dîsa hesin dadikeve. Hemoglobîna normal gelek curên hemoglobîn jî hene. Ev naxwazin ku hûn her her yek bizanin ema da ku hûn bizanin curên din hene. Hemoglobîna A hemoglobîna normal e normal e. Piranî piranî hemoglobîn yanî sedî 99 ev e. Dudu zincîrên alfa û dudu beta. Berî berî çêbûne dema ku em hundirê dayika dayika xwe dayika xwe fetus yanî fetus zincîrên beta tune tune zincîrekî din e zincîrekî din e. Ev pirsgirêk e dema ku em çêdibin zincîrê gamma yanî tune û zincîrê beta dest pê dike. Eger zincîrê beta dest pê nake pirsgirêkê talasemîya talasemîya ye. Pêş re em bêjin di her di her di her zincîre hemoglobîn globîn di her globîn de emo grûpa emo heye hem û û hundirê emo hesin heye. Ev hesin ev ev globîna normal e. Bi Hesen Hesen didu ku didu elektron dixwaze. Eger Hesen zêde oksîde oksîde sê elektron dixwaze navê ev hemoglobîn ne baş e, pêsgirek e. Navê wî methemoglobîn. Tamam ev vala ye. Globîn vala ye. Bê oksîjen. Eger oksîjen diçe yanî girê girê dide hesin navê wî oksîhemoglobîn. Oksîhemoglobîn. Yek molekûlê oksîjen heye. Eger karbon monoksîd karbon monoksîd Girê dide navê wî karboksîhemoglobîn. Karboksîhemoglobîn. Ev gelek gelek şaş e, gelek xetar e. Gelek xetar e. Eger eger monoksîd heye, monoksîd pir xurt girê dide. Ji oksîjen pir xurttir e, xurttir girê dide. Ji ber vê eger monoksîd heye xelas. Oksîjen nikare nikare dakeve û tu dimirî. Tamam. Karba eger ev ne normal e, ev pirsgirêkê mezin e. Ama ev normal e. Karbon dîoksîd, karbon dîoksîd normal e. Yani ev karê hemoglobin ev e. Ev normal e. Û karbon dîoksîd nayê hesin. Girê nade hesin. Ew globîn, girê dide globîn. Tamam? Na emo. Ciyekî din. Eger glukoz heye, derdora globîn glukoz heye, ev pirsgirêke diyabet, diyabetes, diyabetes. Yanî ev hemoglobînên normal. Dûrindin. Ama eger mutasyon heye di zincirê polîpeptîd de mutasyon heye zincirê şaş çêdibe. Zincirê şaş çêdibe. Mînak zincirê beta pirsgirêkê heye mutasyon û ev naşoxile, baş naşoxile û dibe hemoglobin S. Yekî mutasyonekî din dibe hemoglobin S, yekî mutasyonekî din hemoglobin E û eger alfa, zincîrê alfa tune, zincîrê alfa tune dikare bi çar beta hemoglobin çêdibe. Hemoglobin bi çar beta navê wî H û bi çar gamma, bi çar gamma navê wî Bart. Tamam ev e. Ev curên hemoglobîn e. Doktor bes pirsek ana ev kurtasiya wê is û sî û î û a ji ku hatiye? Ev mutasyon ji ku hatiye? Ev mutasyon e yanî Teferen tişkî cuda ye. Mesela Ne xwezayî. zincîrê mesela 100 amînoasîd hene û yek amînoasîd yani diguhere. Mesela mînak li vir gerek glutamîne Ne glutamîn e, valîn e. Li vir ne glutamîn e, lîsîn e. Ji ber vî ji ber yek amînoasîd guhert hemû zincîr şaş e, xerab e. Nîşan, symptom, kêmxwînî ye. Kêmxwînî her kêmxwînî nîşanên din hene. Ama giştî ji bo hemû kêmxwîniyê ev nîşan hene. Eger kêm oksîjen diçe mejî ev pirsgirêk hene. Eger kêm oksîjen diçe dil pirsgirêk ev e. Eger mesûl ta, eger çerm ta. Û ev nîşanên giştî. Dema ku kêmxwînî heye, laş bersîv dide, laş berxwe dide, bersîv dide. Dema ku laş dibîne û kêmxwînî heye, ez çi bikim? Ez çi dikarim ez çi dikarim rast bikim? Çar tişt dikare laş dikare çar tişt bike. Birêja nefesgirtînê yanî zûtir nefes bigire. Ev konsentrasyona oksîjen mezin dibe. Tewşê dil yanî dil zûtir pum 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 zûtir dibe diçe. Ev jî oksîjen zûtir diçe her derê. Belav dibe. An jî erîtropoez ew çêkirina erîtrosît çêkirina gilovera sor. Navê wê erîtropoez. Yanî erîtrosît zêde têr çê dike. Û ji ber wê hematokrît mezin dibe. Hematokrît têbîra we ev e. Ev hematokrît. Tamam. Eger gelek. Av heye, hematokrît, gelek plazma heye, hematokrît bin dikeve. An jî mîkrosîtoz. Mîkrosîtoz çi ye? Yanî erîtrosît biçûk dibin. Biçûk dibin. Mîkrosîtoz ev e. Yanî şane dibe biçûktir ama hemoglobîn eynî ye. Yanî yek, du, sê, çar, heşt hemoglobîn di yek şane biçûk de hene. Ji ber vî oksîjen jî mezin dibe. Em di kêm hilberîna erîtrosît de cure kêmxwînî ev e. Di tê de sisê curên din hene. Tamam. Normosîtîk, makrosîtîk û mîkrosîtîk. Normosîtîk yanî mezinahiya giloverên sor normal e. Makrosîtîk erîtrosît mezin in, mîkrosîtîk erîtrosît biçûk in. Tamam û Hindirê wan jî curên din jî hene. Mezînahiya giloverên sor em çawa bizanin? Bi MCV, Mean Corpuscular Value. Kêmxwîniya hemolîtîk, lîtîk yanî birîn, qutkirin. Û erîtrosît qut dike. Û curên din jî heye. Tamam jî hene. Kêmxwînê hemolîtîk jî hundir yanî sedem jî hundirê laşê tê. Mesela pirsgirêkê genetîk wek talasemya. Eritrosît normal de hûn dizanin çawa ye ama şîlik the shape morphology can be dikare cuda be. Mesela teardrop heye, target wek qelem, agglutination gelek Şanên kom dibin. Drepanocyte, sickle, ev sickle cell disease, sickle cell disease, eritrosit wisa ye, wisa ye. Keratosit, keratosit bite, keratosit blister, akantosit gelek curên din hene. Tamam û gerek hûn bizanin Eger hûn li nexweşxaneyê kar bikin gerek hûn hemû bizanin û di smer de hûn di mîkroskop de bibînin û dizan a drepanosît temam ev e. A keratosît pirsgirêk ev e. Li gorî wan, li gorî şikila erîtrosît gelek agahî dide. Ji bo kêmxwîniya hemolîtîk şikila wan gelek girîng e. Mesela sferosît heye, sferosît yanî tam gilover e, tam gilover e. Na wek na normal e, gilover e. Elîptozît, ellipsis like a ellipse. Û pêşra çar windabûna giloverên sor. Yanî mesela şer heye em bêjin û xwîn tu xwîn winda dibe. Ji ber vî hemoglobîn jî winda dibe û oksîjen kêm dibe. Û sedemên din jî hene. Pêşra ev heye şilkirîn yanî em bêjin qebare yanî av plazma mezin dibe ama hematokrît kêm dibe. Plazma di ducaniyê de 50% mezin dibe. Tamam ji ber vî hematokrît bên dikeve. Yekî din kemasiya sifir koper. Ez nizanim wergerandin rast e ne rast e koper bi îngilîzî. 0 giring e ji bo çêkirina xwînê giring e. Eger kêm heye ev pirsgirêk hene. Kêmxwîniya û neutropeni penia yanî kêmasî ye yanî û neutro yanî neutrofîl, kêm neutrofîl hene. Tamam, em xwînê analîz dikin, em dibînin neutrofîl kêm in. Tamam, ji ber vî ez dibêjim belkî kêmasiya 0 e. Pirsgirêkên neurolojîk jî hene û pirsgirêkên çavan. Kêmasiya vîtamîna B6. Ev jî gelek sedema gelek girîng e ji bo kêmxwînî. Epîdemiyolojî jî heye yanî rîska kêmxwînî kes mirov ku goşt nexwazin, tamam, dibe ku kêmxwîniya wan hebe. Ji ber ku hesin kêm dixwin, vîtamîna B12 kêm dixwin û ji ber vî rîska wan mezin e. Jinên ducanî me dît çima pirsgirêk e û alkol jî pirsgirêkê mezin e. Alkol li kezab gelek pirsgirêk çêdike. Tamam. Kêmxwînî bi giştî kêmxwînî ji bo jinan û ji bo zarokan girîngtir e. Tamam, ji bo jinan jin zêdetir pirsgirêkên wan hene. Ji bo jinan kêmxwînî gelek girîng e. Tamam. Bi giştî vîtamîna ji bo metabolîzma hesin, ji bo pirsgirêkên xwînê vîtamîna B, B6, B9 û B12 pir girîng e. Tamam. Tamam bes gelek spas. Dem baş.